Ji ber koçberên Sûriyê hikûmeta koalîsyonê li Holanda ji hev ket, hate hilweşandin. Serokê Partiya Azadî ya Rastgir Geert Wilders ji hikûmetê vekişiya. Ew jî bû sedema wê yekê ku Serokwezîrê Holanda jî dest ji kar bikişîne û edî hikûmetek li Holanda nemîne. Hikûmeta koalîsyonê temaşevanên hêja nikaribû li ser siyaseta koçberan li hev bike. Binêrin, Wilders ji hikûmetê çi xwestibû? Me ji we re vir bi grafîk anîne. Yek ji daxwazên Wilders ew bû hemû koçberên Sûrî ji Holanda bêne derxistin. Daxwazeke din xwest ku sînorê Holanda bi temamî were kontrolkirin û rê neyê dayîn ku koçber derbasî Holanda bibin. Kampên koçberan jî li Holanda bi temamî bêne girtin û li Holanda lem şemil nemîne. Ev daxwaza Serokê Partiya Azadî ya Holanda Geert Wilders bû. Partiyên din yên koalîsyonê ev daxwazên wî red kirin. Partiya Azadî hêza herî mezin e li parlemanê, ji 150 kursiyan 37 kursiyên wê hene. Li gorî sala 2023 di 137 hezar koçber li Holanda hene, pirraniya wan xelkê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ne. Endamê Şanda Rêveberiya Xweser ji bo Şamê Senherîb Bersûm ji Rûdawê re dibêje, wê ji her saziyeke Rêveberiya Xweser komîteyek were avakirin û ew komîte wê danûstandinan li gel komîteyeke hikûmeta Sûriyê bike yanî beramberî hev. Her wiha dibêje, wan daxwaz kirine ku nûnerên wan di nava komîteya destûrî de jî cih bigirin û mafên pêkhateyan jî difê Pêwîst e were misogerkirin. عندما نتحدث عن دمج المؤسسات يعني. Dema em behsa tevlîbûna dezgehan dikin, komîteyên dezgehên Rêveberiya Xweser wê hebin ji bo gotûbêjkirinê bi dezgeha hempîşe re li Şamê û ev girêdan wê di navbera navend û herêmê de hebe. Niha em xalên belgeyê gotûbêj dikin, xalên destûrî hene. Ev jî wê di çarçoveya komîteyeke destûrî de were ji bo gotûbêjkirina destûrê, desthilatan û pêşeroja Rêveberiya Xweser, pêşeroja sîstema siyasî li Sûriyê. Ji ber vê yekê em weke komîte hewl didin zehmetiyan asan bikin û tevlîbûna dezgehan bi dawî bikin li gor rêkeftinê. Her wiha tiştê din ên girêdayî destûrê hene di vê belgeyê de weke nimûne dema ku em behsa mafên gelê Kurd dikin ku xalek bû di vê rêkeftinê de. Xala yekem a rêkeftinê li ser nûnertiya pêkhateyên siyasî di rêveberiya nû û hikûmeta Sûriyê de bi giştî. Ev jî rêkeftin e û divê têkeve warê cîbicîkirinê. Çawa dikeve warê cîbicîkirinê? Bi rêya nûnertiya guncav ji bo nûnerên van pêkhateyan di her damezrandineke nû de. Bi taybet ku em behsa komîteyeke destûrî dikin ku wê destûra daîmî ya Sûriyê deyîne, em behsa damezrandina Encûmena Nûneran dikin ango Parlemana Sûriyê. Li vir jî nûnertiya me ya guncaw wê hebe ji bo navçeyên bakur-rojhilatê Sûriyê. Mijara destûrê ne di desthilata komîteya niha de ye ku ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatiye erkdarkirin, ew ji desthilata komîteya me ye. Me daxwazên xwe pêşkêş kirin. ku em nûner bin di Komîteya Destûr de, lê ev biryar di destê Serokkomar de ye ku bi desthilata wî ye li gor ragihandina destûrî ku komîteyeke destûrê ava bike. Ji ber vê yekê em daxwaz dikin ku nûnertiya me ji wiha bêtir be.